Ferhenga navan ku ji aliyê Mustafa Uzun ve hatiye amadekirin ji weşanên Avestayê derketiye. Kitêb ji du beşan pêk tê, navê keçan û navê lawan. Navên bi her sê diyalektên kurdî, kurmancî, zazakî û soranî cih digirin. Mustafa Uzun di pêşgotina pirtûkê de wiha behsa çîroka çêkirina vê ferhengê dike, Fikra berhevkirina navên kurdî ji zû de di bîra min de bû. Piştî mirina kekê min Mehmet Uzun min xebata civandina navan bileztir kir. Dema Xwedê jê razî be Mihemed nexweş bû, ew ji bo tedawiya nexweşiya xwe li nexweşxaneyekê Diyarbekirê bû. Hingê ez jî çar pênc hefteyan li ba wî mam. Li wê nexweşxaneyê min jê re soz da ku ez ê li ser danheva navên kurdî bixebitim. Hêvî dikim ku ev berhevoka navan dê alîkariya dê û bavan, xwişk û birayan, kal û pîrikan, ap û metan, xal û xaltiyan bike ku ew navekî li gor dilê xwe ji zarokên malbata xwe re, ji bînahiya çavên xwe re bibijêrin. Ferhenga navan ji 160 rûpelî pêk tê û di qada xwe de xebata yekemîn e.